Pêvajoya entegrasyonê ya di navbera rêveberiya Xweser û hikûmeta veguhêz de gihîştiye qonaxa dawî di vê qonaxê de mijarên zimanê Kurdî û pêşeroja YPJ di navenda nîqaşandene. Hevseroka daîreya têkiliyên derve ya rêveberiya Xweser İlham Ehmed li ser vê pêvajoyê û rewşa herî dawî bersivê de pirsên hevalê me serdar ürek. İlham Ehmed ragihand pêvajoya entegrasyonê di qonaxa dawiyê de ye û niha tenê du mijarên sereke hene ku nîqaşên germ li ser wan têne kirin. Li ser mijara ziman got pêşketinên nû hene û ji bo YPJ jî rêbazên cuda têne nirxandin. İlham Ehmed her wiha balkişan li ser bandora pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê û ev tişt anî ziman. Rola rêber Apo ji destpêka pêvajoyê heta niha eşkere ye. Di heman çarçoveyê de İlham Ehmed li ser îdayên hevdîtina wan li gel rêber Apo jî axivî. Bernameya taybet a RONAHI TV îşev wê saet 22 were weşandin.